Dem baş hêjano. Go keçikek hat malê go yadê go zê tişkî ji te re bêjim ez tirsim. Go xêr e law. Go yadê bi deh hîvê min çêbûne heşa ez neketima rojê xwe yan jî dewra xwe. Çawa bi deh hîva? Go bi Xwedê yadê ez ji tişkî tirsim. Ez bi halkî bim. Çilo tê bi halkî bê û çilo te xwe bi halkî kiriye û kî tu bi halkî kirî. Bi destê keçikê girtin û keçik birin ser textor. Fehsa wê çêkirin keçik derket bi halkî. Pîrek û keça xwe hatin malê û pîrekê rûyê xwe da eyba mezin û şerma mezin û tu zanî welatê me şoxlê şerefê û şoxlê namûsê ye. Te çi bi serê me de anî, te çi mala me xera kir. Bavê keçikê hat, got diya keçikê li serê xwe dê hewara. Mala me xera bû. Bavê keçikê got çi ye, hermet çi bû? Got hal û meselê keça te ev a. Hal û meselê keçê ev a got a. Xwe zer kir kêrê, xwe zer kir demaçê, got zê vê jinê yan vê keçê bikujim. Çilo pêl şerafa me kiriye di mala me de. Birayê min. Elmuhim vir de bur de bavê keçikê got illeh tu bêjê me bê me kîye halo pêl şerefa me kiriye şerefa me şikînandiye. Keçikê raşt telefonê û li telefona xwe telefon da deverkê piştî nîv saetkê zilamik hat bi erebek marsîdsa gotibê ev û ne ev ji vanê gelkî biha li devê dêrî sekinî bedl û girêfat. Go amê delal pismamê hêja go keça we telefon daye me û ev mesele ji me re gotiye go erê xêr e ti kî? Go ez im ê go lol keça te kirî. Tu wî yê go lol keça min kirî go birayê min berî got xwe as bike tu xwe biqehrînê ez im ê go lolê kirî va serê min û va kêra we. Hûn bixwazin me bikujin, me bihêlin, me veşêrin. Hûn çi bikin bikin. Lê belê ez ê tişkî dijwar bêjim. Ez nikam keça we re bizewcim û keça we li xwe meher kim, ji ber ku ez xwedî jin im û xwedî zaro me naxwazim pîreka xwe winda bikim. Lê heger Xwedê keçikik da keça we, ez sozê didim qesrikê ji keça we re ava bikim û du sê milyon dolar ez li ser navê wê û keça wê di kontoyê wê jî de deynim û heta saxa û heta hetayê ez kefîlê vê keçikê û vê pîrekê dayika wê me. Û çi ji min bê xwestin ez amade bim. Û heger kur çêbû, mal û mewdanê min zehv a, ez ê navê wî di dewletê de deynim bên û ev jî kurê min a. Çi tiştê ji min bê xwestin ez ê zêdetir bidim û kengî gorojkê bi serê xwe danî jî milk û malê min jî ew jî şirîkê wî milk û malê ye. Û ez ê dîsa qesrikê ji diya wî re ava bikim û ez ê dîsa kurik mezin bikim û ez ê dîsa çend milyona li ser kontoyê wan deynim. Bavê keçikê wilo li mêrik eşand got baş e camêro te ev tiqa tişt gotin. Lê got heger zarok ji ber çû em ê çi bikin? Ê gola amê delal tu bêje. Heger zarok ji ber çû em çi bikin? Got heger zarok ji ber çû birayê delal divê tu ji sifirê dest pê bikê dîsa. Te fêm kir tu carek din lê siwar bê. Vêca Xwedê tu kesî tima nekê malê dinyayê gelek cara yekê tima kê. Silav û rêz.